Ew demekê dirêj bû weke gelek aliyên din yên jiyanê ji ber belavbûna vayrûsê koronayê û rêkarên xweparêziyê bi taybet êdî tîpa hûneriya Şarya jî çalakiyên xwe rawestandibûn. Lê careke din beşdarî heftemîn fîstavala kulturên cuda cuda li Raniyê bûn û kernevala şahî û şêxaniyê çand û kultura Êzidiyan nîşan dan. Solîn bi hevalên xwe yên tîpa Şarya ya Hunerê Milî berheviyan ji bo wî beşdarî di fîstevala Hefteya Nêvdewletî ya Keltûr û Çandên Cuda Cuda li Ranya dikin. Heftî wê bi keltûr û çandê hunerê resenê Êzdiyan beşdarî be. Bi kevala şahî û şêxaniyê. Belê ez wek endama Tîpa Şariya Hunerî Milî ez gelek giring bînim ku beşdariya tîpan di nava fîstîvalê wisa de çunku geleke giring e bo nasandina kulturê Xwe mirov nasîne çi ez wekî meselen kîjeke êzdî ku ez kulturê xwe taybetî êzdiya bi giştiyê Kurdistanê deme niyasim bo çend welateke ku îro keşik ev heftemîn fîstevala Senterê Rayala li Ranya salane dihête geran eva bo gera çarê ye em wek tîpa şariya pişikdariyê di wê fîstevalê de keyn. Ekîd rast e eva çendek em wekî dibêjin em dûrî bingehê xwe bûyn, dûrî hevalê xwe bûyn van kawdana pa tu zanî çawa hatiye ser serê me de hatî. Dûrbûna ew dûrbûna şik hindek car me bi şêwekî online em gelek dû diaxivîn wekî gotî sîstemek me çêkiribû em rojane hindek jê em tadî me prova dikirin. Bes piştî weza bi çekê hêdî hêdî berev xweşiyê ve çitin Ekîd dîtina van endamên niho em gelek keyfxweş halî. Her ji destpêka belavbûna vîrusê korona eve dibe duwemîn fîsteval ev tîp piştikdariyê tê de dike. Di nava Êzdiyan û Herêma Kurdistanê tîpa şariya nav û dengekî pirî mezin heye. Li çendîn fîstevalên li Herêma Kurdistanê û derveyê herêmê pişikdarî kiriye û hejmareke baş ya xelatan wergirtîne. Girîngiya vê fîstevalê ku tîpa şariya di fîstevala keltûrê cewazakan diket helbet girîngiya xwe gelek heye. Ji ber ku fîsteval keltûrê cewazakan pişikdar in. Ji wana 16 dewlet pişikdar in. Ji wan 16 dewleta nêzîkî 17 grûpên êthunerî pişikdar in. Wan grûpên êthunerî ew ê pişikdar helbet herekê keltûrekî cuda û cewaz wê heye. Lewma ne ku girîngiya tîpa şariya ku ew jî tîpeke bi navê keltûrê êzîdiyan û keltûrê kurdî yê resen de ku keltûrê kurdî yê êzîdiyê resen nîşa xelkekî nîşa xelkekî didet û xelkek bizanin keltûrê êzîdiyên çawa ye. Lê sala 1997 ev tîp hatiye damezrandin da ku biba nameyek gihandina kultûrê resen êzdiyan bo tevaya cîhanê û kariya Resanatiya vê ola kevnar bi rêka rêbaza xwe ya taybet bigihîne cîhanê. Di vê fîstevalê de çendîn welat beşdar bûyne. Meher Şingalî Kurdistan 24 Komalgeha Şariya. Nûçe û zanyariyên zêdetir ji Kurdistan 24 dot net werbigirin. Her şad bijîn.